Di 26 Nîsanê de kampanya YPJ hebûna me em hemû YPJ nehat destpêkirin. Çalakiyên di vê derbarê de jî hîn jî dewam dike. Di derbarê mijarê de jî hem berdevka komîte û lihevhatina siyasî ya Kongra Star Ronahî Hesen axivî. Ronahî Hesen diyar kir ku ev piştevaniya ji vê kampanya ji bo YPJ hatiye destpêkirin her ku diçe zêde dibe û gerdonî bûye. Wê têkoşîna xwe bidomînin heta ku YPJ di nava destûra Sûriyeyê de mafê were misogerkirin û mafê hemû jinan jî di vê derbarê de were misogerkirin. Rêxistinên jin yê li Rojavayê Kurdistanê ji ber destpêka hatina hikûma demkî ser hikûm li Sûrê rengê jina qebûl nedikir, dengê jina qebûl nedikirin û bi taybet weke YPJ weke hêzeke eskerî qet nedihat qebûlkirin. Û di li Rojavayê Kurdistanê û li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî besmakî YPJ'ê heye. Bi salan e tekoşîn kiriye, bi salan e jin û gel û zarok bi taybet wana bi yanî xilas kirine ji DAIŞ, şerê DAIŞ kiriye, şerê gelek fesilê din kiriye. Ji ber wê weke rêxistinê jina û bi taybet gelê ku Rojavayê Kurdistanê ne hat qebûlkirin ku YPJ'ê neyê qebûlkirin. Ya jî di asayîna nû em bêjin teng bikin. Dixwestin hikûma veguhêz dixwazin îtarê YPJ'ê piçûk bikin, teng bikin. Tenê di wêna di îtarê îdarî de bihêlin, tenê di îtarekê de ku bikin polîs di hundirê hikûmetê de va hêzên ewlekariya hundirîn bibîne. Ji ber wê me bi dest hemleyekê kir. Hemleya me jî ne tenê ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûrî tenê bû. Xwe di destpêka vê hemlê de hat naskirin no çiqasî piştgirtiya gel ji YPJ'ê re heye. Yanî gel xwe dan nîşandan no YPJ tune be qet jin nayê qebûlkirin. Dema hebûna YPJ'ê hebe hebûna jina bi giştî wê di nava hikûmetê de hebe û ev tişt hat xuyakirin dema me derketin pêşandana dema seknê got çi dibûn û bi taybet weke em bêjin gelê Rojavayê Kurdistanê jinên Rojavayê Kurdistanê gelekî piştgirtiya vê nakirin. Xwe di nava hemleyê de hemleyê me elektronî jî hebûn. Hemla hashtagê bû berî demekê me hemla dest pê kir û aneka jî hemla li Başûr jinên Başûr bi xwe pêşniyar kirin ku ew jî piştgirtiya vê hemleyê bikin, piştgirtiya YPJ'ê bikin. Dest bi hemleyekê kir. Hemleya wan jî berdewam e heya heftiyekê. Ji bo dengê YPJ'ê bigihê hemû cîhanê wan jî em bêjin jinên Başûrê Kurdistanê xwestin piştgirtiya wan a ji YPJ'ê re ev reng be.